Swara qurban ga perça kewre reşo tarî No ser behrê me ye De here swara Lo xerîb wezê De here swara Lo hesret wezê. Hele swara qurban migabera xopana Libnan bişewitî Ax lob kevrê reşê Hele swara qurban migabera xopana Libnan bişewitî Ax lob kevrê reşê Hele swara qurban min got ça xwîna van şehîda La ser dirêjê De hele swaro La heset wezê De hele swaro Lo heset wemê. Hele swara qurban miga wez neqeyikê ma la li bahrê xêm. Hele swara qurban miga wez ne ardekê ma la li golexê. Hele swara qurban min got dosta Smaîlê eyo Dila berkê çema De hele swara La xerîb wezê De hele swara La heset wemê. Malam bar kir lê lê çûne wara lê dînê lê dînê lê dînara min. Malam bar kir lê lê çûne wara lê gewrê lê rindê lê dermaya min. Silav li we bin bînerê têja bînerê çaşa Duhok TV li her cihekê hîn temaşeyê me dikin. Xeleka yekê ji bernamê Zelal di sala nî de sala 2020. Evro bi mêvandariya xanima Nuhat ji welatê Tirkiye ji bajêrê Istanbulê. Li vêrê tê bêjin xanima Nuhat tu bi xêr hatî ser sera û ser çava. Ez ji gotine bêjin ji dil û can spas bû Happy Coffee evro ke bi rabîne mêvandariya stafê Duhok TV di nava kafiya xwe de. Her wisa te bêjin spasiyekî taybet bû stafê musîqê li gel me birayê min Hekarê Delal her wisa kekê min yê zêde berêz Kemalê Xudanê Tiblê Zêrîn her wisa kekê min Sebah Zaxolî. Xanim kerem. Ez spasiya xwe dikim ji bo xêratina we gelek spas dikim. Sax bî. Xanima Nuhat wekû me dayî diyar kirin ku ev e xeleka yekê ji bernamê Zelal sala 2020 de îşallah hemî rojê te û hemî rojê bînerê Duhok TV di sala 2020 de sa bibin keyf û xweşî. Em jî dibêjin ji bo spas dikim ji bo banga we ku we bangî min kir ji bo bernameya Zelal TV ez spasiyê xwe dikim û ji bo mêvanê me ku bi rûmet li vê derê ne silav û rêz dikim û yên ber bernameyê ku guhana li me godarî dikin silav û rêz dikim ji bo gelê me gişa. Ez dibêjim sala 2020an li gelê me re bibe Azadî, aşitî, biratiya gelan. İnşallah. Xanima Nuhat em heke pirsyarekê ji cenabê te bikim bêjin te ev e çend e wekû stranbêj tu hatê di nava karê strangotinê de? Di stranên min de ji çaxa ku min dest pê kê de kiriye sala 2001 de min dest stranan kiriye ez stranan dibîjim. Yani ev e mawê 18 Belê salan. diçime dawetan dû re min berhem derxistin hêdî hêdî wilo. Boçî xanima Nuhat ev kare hilbijart di jiyana xwe de? Ji bo çi min ev kar hilbijartin? Ji ber ku dibêje ji jinê re qedexe ye ku ew jin derkeve strana bibîje, eyb e, şerm e. Min jî gotekî wek jinekek Kurd, qîzakek Kurd ez ê van strana bêjim û ez ê derkevim bera riya jinên me, qîzên me vebin. Belê xatîna Nuhat, em dikarin tişt bizanin tu niho jiyana xwe çawa li Stenbolê, li bajarê Stenbolê derbas dikî? Jiyana xwe çawa Jiyana xwe çawa berdewam dikim? Ez hem stranê xwe çî dikim û hem li wê der jiyan dikim. Ez karê wekî dijî dikim. Ne karê tenê hunerê dikim. Belê, serkeftî bî înşeallah. Sax bî spas dikim. Xanim, me wekû li destpêkê dayî diyarkirin ku ev e xeleka yekê ye li ji bernameyê Zelal di sala nî de sala 2020 de. Hêvî dikin tu bi çend strana keyfa bînerê Duhok TV xweş bikî. Belên ser çawa. Ev strana ku ez bêjim beyte jiyan nameşe. Beyte jiyan nameşe. Strana min bi xwe ye, min çêkiriye. Peyv û awaz. Belê, pêwîst giş êm ne. Serkeftî bî înşallah. Ez diyarî ê ber bernameyê dikim ku wan li me guhdarî dikin, ev stran ez diyarî wan dikim. Ez. Tu yî rihê min, benda te me de were. Hesreta te dilê min de, çavê min li te digere. Rokê ez te nebînim, dinya li min zindan e. Tu li ku yî canê min, benda te me de were. Dinya li min zindan e, tu li ku yî rihê min, êdî bes e de were. Beyte jiyan nameşe, beyte wext derbas nabe, beyte ev çav nabîne. Tu li ku yî canê min, hêviya te me de were. Tu li ku yî rihê min, benda te me de were. De were. Çokên bêyî te nameşe, destên bêyî te nagire, çavê min li riya te ye, çav hêstir ziwa maye, tu li wî rihê min. Derkeve were de bes e. Çav hêstir ziwa maye, tu li ku yî canê min. Derkeve were de bes e. Tu li ku yî rihê min. Derkev were de bes e. Wey te her hebî înşallah dengê te li dinê bitin. Xatîn strana te niho bo me gotî. Peyv û awaz yê dikê ne? Peyv û awaz yên min e ez çên dikim. Her yê te bi xwe ne? Yê min bi xwe ne. Evel kî salê te gotibî? Kî salê bî te ev strane berhev kiribû? Ev strana min kê belev kir? Kengê yanî kî sal bî? Kî sal bû? Sala 2013 de me ev stran çêkir. 2013 de. Baş e Xatîn, ger pirsekê ji te bikim bêjim te tu wekû keçeka Kurd dema tu ji welatê Tirkiye ji bajarê Stenbolê berev Kurdistana azad didê tu digehî xala sinoriya Îbrahîm Xelîl li wî demî te hest bi çi dikî? Wek qîzakê Kurd ku wextê ez ji bajarê Stenbolê têm vê derê Ez axa vê derê maç dikim. Ji ber çi? Ji ber ku axa min e, welatê min e. Ez tê de kêfxweş dibim. Ez têm nav gelê xwe, nav mirovên xwe. Helbet mala we ya duyê ye. Sax bî, spas dikim, gelekî spas dikim. Sax bî. Xatîn li bajarê Stenbolê û dema tu çî ahenga û şehyana li wî cihî tu bi cil û bergê kurdî çî strên dibêjî yan? Wextê ku ez diçime Cilê kurdî ez li xwe dikim, di dawetan de li xwe dikim, di konseran de ez li xwe dikim. Belê. Hîn hîn li wan ahenga çi strana dibêjin? Stranên kurdî yan stranên tirkî? Ez li bajarê Stenbolê hem tirkî jî dibêjim hem kurdî jî dibêjim. Yanî stranê kurdî li wê li wî cihî serbest in yan? Stranê kurdî wextê tu dibêjî qedehxe ye. Ji ber wilo stranên tirkî gerek tu bi zimanê wan bêjî. Meriv zimanê xwe bêje çêtir e, xwe îfade bike, bîne ziman daha çêtir e. Xatîn di jiyana te ya hunerî de te çend çi berhem heye? Berhema yekemîn navê wê Didim Girî, berhemik min û sê singlê min hene. Navê berhemî çi bî? Didim Girî. Çend stranan pêk hatibî ew? 12 stran tê de cîh digirin. Strana herî xweş il. Strana herî xweş tu jî zanî wek ku meriv bêje dayik rûmeta merev e. Belê. Silav û hurmet dikim ji dayikên me re ku wan hilme godarî jî dikin. Silav û hurmet ji wan re. Bi rêya şaşa Duhok TV ji silavet me yê taybet bo diya xanima hêja Nuhata Can. Ez spas dikim. Sax bî. Strana dayê min çêkiriye. Dayê ji bo min pir rûmet e. Ji ber wilo min ev stran ji bo dayika çêkiriye. Dayê dayê ev stran zaf Em dişên ji te wê stranê guh lê bibin. Belê em karin bêjin. Fermo. xweş be, gelek spas. Xweş be, serkeftî bî înşaellah dengil dinê. Bînerê zêde ezîz, bînerê şaşa zêrîn, şaşa Duhok TV carek dî dil vêrê bêjin. Ya her du birayê min yê zêde berêz Çiya Şirnexî her wisa kekê min yê zêde berêz Nêçîrvan Sindî. Her wisa te bêjin spasiyekî taybet û bê payan arasteyî birayê min kekê Kovan Mecîd Ne'met xudanê tomargeha Erdewan Zaxolî û harîkariya wî di nava bernameyê Zelal de tê bêjin her hebî û serkeftî bî di karê xwe de û di jiyana xwe de. Em jî spasiyê xwe dikin ji bo hevalê Kovan ku ji bo vê bernameyê amade kir. Ji bo me spas dikim ji bo wî her hebe. Sax bî. Xatîn piştî me guhdariya strana dayikê kirî. Em dê çi tişte bizanin xêzana te çend harîkar e li gel te? Çend harîkariya te dikin di karê te de? Di karê min de alîkariya min dike birayê min alîkariya min dike bavê min. Belê. Birayê min du birayê min yek li piyanîst e lê dide yek jî li baxleme dide tembûrê. Tembûrê. Hem dibêje hem dixwîne. Memo dibêje û lê dixe û Baran ew jî li piyanîstê me ye. Û birayê min ê çûkîn ew jî çûktir e em sê bira ne. Yanî xêzanekî hunermend in hemî li wê dê. Belê ew jî zanîngeha sînemayê dixwîne. Belê. Sînemaya Silavên me çêdike. taybet bû birayê te ye hene. Serkeftî bî. Sax bî spas dikim. Silav û hurmet ji wan re an ew jî li Stenbolê li me guhdarî dikin û ew û mêvanên me û ku li wê derê ana rûniştine hemû giştûtik ê ku ser malpêra min de Facebookî de li me guhdarî dikin. Silav û rêz ji gişan re, silav û hurmet. Silavên me yê taybet ji Kurdistana Azad bo hemî Mêhvan el defwe serkeftî bin înşaellah. Xatîn ez çê min ji te bizanim tu stranê tirkî jî dibêjî yan ne? Belê stranê tirkî jî dibêjim. Min du single derxistine bi tirkî. Belê bi tirkî. Erê stran yên min in. Kê harîkariya te dikit bo strana bo peyv û awaza? Peyv û awaz min çêkiriye lê birayê min muzîk tomargeha wî çêkiriye. Berxwedan. Yani Carek em ji te guh lê bibin stranekî tirkî. Tirkî ji yên xwe bêjim yan jî ji yê hunermendeke me yê hêja Güler Duman ez zaf jê hez dikim ji dengê wê. Li dîv daxwaza te çi te çi berem. Wê çaxê em stranekê ji xwişka Güler Duman bêjin silav û hurmet ji wê jî re. Belkî ana li me guhdar dike. Selamlar olsun Güler Duman. Buradan Irak'tan ta Türkiye'ye kadar. Selamlar, saygılar. Silav û rêz. Wê çax em bibêjin yarsız çekilmiyor dünyanın kahrı. Yarsa çekilmiyor dünyanın kahrı Senden başkasına güvenmem gayrı Çabuk tut elini sen öldür bari Ya derler girmesin kanıma beni Gel yaklaş yanıma gel otur yarim Tatlı. Seeta we xweş be, her bijî ji wir. Serkeftî bî. Wey dengê te her hebit înşaellah serkeftî bî di jiyana xwe de. Sağ bî, gelek spas dikim. Spas. Xatîn di karê te yê hunerî de te li ser hindek kanalê Tirkî stran gotine yan ne? Belê min gotine. Ser wek mîna kîj kanalê? Kîjan kanal? Ez derketime Flash TV, Kanal Doquzê, Kanal 47, Kanal Urfa. Bernameya min bi xwe di Kanal Urfayê de hebû. Bi Kurdî min çêkiribû ew bername. Te bi xwe pêşkêş dikir? Bernama dilên dengbêjan min bi xwe pêşkêş dikir. Ew ji her hunerî bî? Yanî wekû ka çawa ev rûke me tu mêvangî te li wê dê te. Wek min û te dengbêjî. Belê. Hunermendê me yî dengbêj hene. Belê. Dengê wan zaf xweş in. Belê. Û nayên gotin, nayên dîtin. Me jî xwest ku em wan binaskirin bidin. Xatîn hevalîniya te li gel hunermendê welatê Tirkiye çawa ne hevalîniya te li gel wan a gel van hunermendê li wê dê? Gel hunermendê me wê derê baş e. Belê. Karê me û wê derê hunermenda bi hevdu re yek in, baş in. Belê. Her kes karê xwe dimeşîne. Belê. Her kes ser karê xwe ye, hunera xwe dike. Serkeftin Per awayî kî huner dimeşî. Xatîn piştî min temaşeyî tora civakî YouTubeê kirî, min çend stranê te temaşe kirîn. Wek wîn dibêjin newal an ku mewal min min dîtî mewala gelek xweş bî ew ji kiya kirîvê Sînan min min gelek eciband û li gel stranek ya te ez gul im gula zer im. Belê ew strana ez gula zer im ya min bixwe ye lê kirîvê Sînan ya hunermenda hêja Gulîstan Perwer yan wê ye. Serkeftî bî înşallah. Em dê em dê niho ji te bo bînera daxwaza mewala Kirîvê Sînan û li gel parçek strana Ez gul im gula zer im. Spas dikim wê çaxê em bêjin Kirîvê Sînan bera ji bo mêvanê me ku li vê derê ana li kafeyê li me guhdar dikin bera ji bo wan jî were. Silavê me ji bo silavê me ji bo giş mêvanan. Spas xweş. Ev stran ez diyarê hevalê kovan dikim û ê anakê ser malperê godarî dikin li me. Ez silavî Diyarî wan dikim û ez diyarî hevalê me yê kamereman dikim û ez diyarî bavê xwe, diya xwe û daykên me û vê stranê ez diyarî gelê me yê ku ana li kafeyê li me guhdarî dikin ez stranê diyarî wan dikim. Were lo, were lo, were lo, were Sinan lo. Lo lo kriva temelo. Lo lo kriva Zînan qurban min got çipinya dara wêran bişewitî lo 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 kevnar nabe lo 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 kevnar nabe lo. De serê sibê kîra Sînanê kirîv kehêlê siwar bûye kehêlê tîne lo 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 sera vêye lo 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 sera vêye lo Ez ê revim tasa xwe la bazar alxînim Ez ê bidim destê Sînanê kirîv Ez ê bêjim kirva qurban Dê vexwî ji destê lo. Şûşa dilê min şikestiye. Dibêjin zewaca kî rîvalo Lo lo li hev nabe lo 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 li hev nabe lo. Were lo, were lo, were Sinan lo, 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 kriva temelo, lo, lo, kriva temelo. Sîna qurban min got şûrê Şamê lo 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 pişta te me lo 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 pişta te me lo Dê sakîneya bo me soz û qirarê dide Heger ez bimirim ji axa sare me Heger wez bimînim lo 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 wez ya te me lo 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 wez ya te me lo Ez gulüm gül nazerim Li nav bexça digerim Wekî li bera porzerim Hera dira digerim Ez gulüm gul nazerim Li nav bexça digerim Wekî li bera porzerim Hera dira digerim. Ji gunda gundê berim Li pê çava digerim Ez tîr bera porzerim Hero dira digerim Ji gunda gundê berim Li pê çava digerim Ez tîr bera porzerim Hero dira digerim Ez gulim gul azerim Li nav bexça digerim Wedî li bera porzerim Hero dira digerim Ez gulim gul azerim Li nav bexça digerim Wedî li bera porzerim Hero dira digerim. Ez gulım gul nazerim Li nav bexça digerim Wekî li bera porzerim Hero dira digerim Ez gulım gul nazerim Li pismamê xwe digerim Wekî li bera porzerim Hero dira digerim Ez gulım gul nazerim Li nav bexça digerim Wekî li bera porzerim Hero dira digerim. Wey saeta sazkariyê me xweş bi, gelek sax bin. Belê bînerê têja, bînerê şaşa zêrîn, şaşa Duhok TV. Mixabinî ve careka dî em hatine dawiya bernamê Zelal. Bi ev rok û diyar mêvandariya hatîna Nuhat ji welatê Tirkiye. Lê ji berî em xatirê xwe ji hewe bixwazin li vê rê carek dî tê bêjin ji dil û can spasiyekî taybet bo mêvandariya Happy Coffee li bajêrê Zaxo ya her du birayê min yê zêde berketî Kekê Çiya Şirnexî û Kekê Nêçîr Sindî. Spasiyek taybet bo birayê min Kovan Mecîd Xudanê Tomargeha Erdewan Zaxolî ku ev rûkeh mandî bî li gel me û li gel stafê bernamê Zelal. Ji berî xatirê xwastinê vêrê mayî em bêjin spas bo stafê karî li gel me birayê min Selam Elî her wisa kekê min serperiştê karî Kak Qasim Ehmed Spas bo stafê mûsîqê li gel me kekê min Hekar destxweşê orginê her wisa birayê min mêvanê her car di bernamê Zelal de kak Kemal Keman her wisa kekê min destxweşê biziqê kak Sebahê Delal tê wehêlin gel kopleka stranê keyf û şahiya gel xatîna Nuhat. Ez jî spasiyê xwe dikim ji bo banga we ez gelekî kêfxweş bûm. Spas dikim ji bo hevalê Kovan ji bo vê bernameyê amade kir ji bo min. Ez spasiyê xwe dikim ji bo nê. Sax bin her hebin. Gulê gulê delalê gulê weka va zelalê gulê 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 delalê gulê weka va zelalê gulê Ez heyrana bejna te gulê bejin qîza keyî gulê Ez qurbana bejna te gulê bejin qîza keyî gulê. Gulê diçe kanê gulê derdixîne bazna gulê Gulê diçe kanê gulê derdixîne bazna gulê Ez heyrana bejna te gulê ketiye destê nezana gulê Ez qurbana bejna te gulê ketiye destê nezana gulê Wele ku berra nabe ha bile ku berra nabe Wele ku berra nabe ha bile ku berra nabe Welî li mêrê xirabe raketiye ra nabe Welî li mêrê xirabe rûniştiye ra nabe Raketî şiya nabe la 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 Were.